Bi navê Xwedê mezin û dilovan rêzdaran silav û rehmetê Xwedê li ser hingû bin her cihekî heyîn guhdariya me û bîneriya me dikin xweşhal û bextewerîn xelekeka dî li bernamê bi zelalî gehiştîne êk di xeleka borî de babetê me li ser hindê bî ka em çawa bijîn Xwedê Teala binasîn zerûriyet pêwîstiya nasîna Xwedê Teala her dîsan em çawa mifayil mexlûqatê Xwedê Teala werbigrîn bibînîn bo wê yekê ku pitir Xwedê Teala binasîn. Çendîn pisyarê dî me di xeleka borî de gangeşe li ser kirin Xwedê hezketin vê xelekê dihîne li ser hindê ka rêkê di nasîna Xwedê Teala çi ne yên dirust her dîsan hindek pisyar bo bo mirovî dirust bin li ser hizirkirin di zatê Xwedê Teala de ku wextê ev pisyarê tenê yan çendîn pisyarê dî ku arîşa bo mirovî û hizirkirina mirovî dirust kin. Ka mirov çawa seredêrî digel wan pirsa biketin, xwe dihesketin di vê xelekê de dê gengeşeyê digel mêvanê xwe Doktor Ebdulheq Akreyî mamosteyê zankoyê û darbêj keyn. Doktor tu gelek bi xêr hatî ser çawa. Doktor xeleko borî de me amaje pê da ku me behsî nasîna Xwedê Teala kir û pêtivîya hindê û hizirkirin di mexlûqatê di Xwedê Teala de em vê xelekê em vê pisyarê dest pê bikin em bêjin rêkê di nasîna Xwedê Teala çi ne? Em çawa Xwedê Teala binasîn bi çi rêk? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Ew rêkê ku Xwedê Teala bi xwe bo me dayne diyar kirin ku em Xwedê bi rêka wane binasîn ew rêk nû çi rêkê dîke nîne. Çunke me li helqa çûyê gotî. Me got heke Xwedê bo me xwe nedabû nasîn û eş lutf û fedl û rehmetê Rebbil Alemînî ne ku bo me yê xwe de nasîn me Xwedê nedinasî. Çunke Xwedê nayê te dîtin. Li dinyayê nayê te dîtin. We ihata kes neşêtin yanî hemû layekî ve Xwedê binasîtin. Belê. Wek zat. Îlla qederî wê hindê nebît ku Xwedê Teala bi çi qeder xwe dete nasîn bo çê bo ebdê xwe. Min divêt ez vê noqtê bigehînim. Kes bi tenê nagehîte nasîna Xwedê, Xwedê nanasît, îlla ke Xwedê xwe bo diyar neketin û xwe bo dete nedete nasîn. Ev ê divê em bizanîn. Çawa Xwedê bo me xwe daye nasîn? Çawa Xwedê bo me xwe daye nasîn? Me her wetof îşare ji pê da helqa çûyî. Xwedê wextê viyayê xwe bidete nasîn bo ebdê xwe hilbijartin di nav van ebda de evê ku layiq bin bo vê bo vê muhîmê. Ku Xwedê Teala xîtabê ji gel wan biket peyamê bi wan binêrî bi rêka hindek melaîketa ku ew jî Xwedê Teala te hilbijartîn. Zimnî wê peyamê ew e ku Xwedê Teala virê diket xwe danenasîna Rebbil Alemîn ye bo ebdê xwe. Yanî peyamê Xwedê çi tê de ye? Peyamê Xwedê ewlen ev ê tê de ku ez Xwedê hingû me, ez çêkerê hingû me û ez ev e me û ev e me û ev e me û ev e me. Û min ev e li hingû divêt û hing ber vê hindê yê hatîn û heke hing vê bikin dê gene vê hindê û her bo hingû ye ez ê li hingû dewlemend im û heke hing vê nekin dê gene vê hindê. Wadih bû ev e. Feyden rêka êkê bo nasîna Xwedê ew peyam in ew ê digel pêxember hatîne hinartin. Ew pirtûk in. Qur'ana pîroz e. Qur'ana pîroz e. Ev e rêka çi ye? Ev e rêka rêka êkê ye. Loma Xwedê Teala dibêje pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ve inneke letehdî ila siratin mustaqîm. Ve inneke letehdî ila siratin mustaqîm. Ve Qur'an Xwedê Teala virê kirî huden ve nur. Hidayeta û şarezayî û ronahî ye. Ve çareseriye bo meşakilat însanî. Ve çendîn bersivêt yêt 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 qet'î yêt heyn bo wan pirsiyarêt yêt ku çi bersiv bo nehebin îlo bi rêya çi nebît bi rêya Qur'anê nebît rêya Xudanê wan nebît Xudanê wan wî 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 keseyî wî evê ku ev pirsiyare et mêşkî de dirust dibin. Feîden em bêjin rêka êkê bo nasîna Xwedê ew e ku Xwedê Teala bo me xwe daye nasîn bi rêka çi bi rêka wan peyama evê ku hinartîn ku xwe bo me bidete dete nasîn. Rêka duyê yanî ev ev rêkeka am e. Rêka duyê rêka tefekkurê û teemmulê û tedebburê û ku ew jî hep rêka peyama Xwedê ku Qur'an e ya bo me hatî et mexlûqatê Xwedê Teala de. Însan pitir Xwedê binasîtin bi rêka çi bi rêka mexlûqatê wî. Loma Xwedê Teala wextê ev ayete nazil kirî înne fî xelqîs semawatî wel erdî we îxtilafîl leylî wen neharî le ayatî li qewmîn yetefekkerûn. Kî ne qewm yetefekkerûn ellezîne yezkurûne Allahe qiyamen we qu'ûden we alâ cunûbihim we yetefekkerûne fî xelqis semawati wel ardî Rabbena mâ xelaqte hâzâ batîlâ subhaneke feqînâ azâben nâr. Feîzen teemmul û tefekkur di mexlûqatê Xwedê Teala de wel mirovî diket mirov pitir Xwedê binasît. Pitir nêzîkî çi bît? Pitir nêzîkî Xwedê bîtin. Pitir nêzîkî Xwedê bît. Em tivî tê bigihîn qederî însan xwe nêzîkî Xwedê biket, pitir Xwedê Teala de xwe nêzîkî wî ket. Çend însan pêngava bi Xwedê pavêt, Xwedê pêngavê leztir bila teşbîh lê mesela dê bo ebdê xwe havê dê Xwedê bi xwe bide xwe bo dete nasîn. Feîden nasîna Xwedê mutefawit e. Yanî nisbî ye. Hemû kes yek mistewa nîne nasîna Xwedê. Yey bo wê Xwedê xem e. Û digerêtin ka xwe nêzîkî Xwedê xwe biket û pitir Xwedê xwe binasît. Evê hu evê ku bi Xwedê çît Xwedê jî dibû çîtin. Lewma nasîna pêxembero bi Xwedê cuda ye digel nasîna xeyrî pêxembero bû çê? Bi Xwedê. Çi cuda ye doktor? Cudayî tu yên dî daye pêxember pitir bi Xwedê çûn. Pitir dergehê Xwedê lê dayî. Pitir daxwaziya nasîna Xwedê kirî. Pitir te'zîm û tewqîr û mehebeta Xwedê hebî. Pitir serê xwe bi Xwedê çemandî. Pitir yê xwe şikandî bi Xwedê taet û îbadetê Xwedê Teala yê kirî. Lema Xwedê Teala fermût wellezîne cahedû fîna ew ê pitir xwe mandî dikin, cuhdê xwe kar tînin lenehdiyennehum subulena. Em di rêyê xwe nîşan wan deyn. Feyden ser însaniyê bigerê tu ji Xwedê. Ser însaniya Xwedê xwe binasîtin. Seydo Şêron heke em yanî ez vê vê nimûnê bêjim. Her însanek her kesek ji xwe dizanîtin. Ev ê ku digel me de bav e, dayik e, bira ye, jin e bi nisbet zelamî, zelam e nisbet jinê çend nizîkî êk in, çend nizîkî êk in. Nasîna wan bo êk û du, wel wan ket pitir îlaqa çi dibin? Quwet bibîtin. Mukum bibin, belê. Mukum bibin. Meqseda me lê de çend nizîkî yek bin, çend nizîkî yek bin, îlla însan di şuûrê ket ku yê bi tinê ye fetrekê. Çend haletek o. Ev feraxa ku di nav nefsa însanî de pir naketeve îlla Xwedê wî nebît. Însaneke hizra xwe biket, wextekî yê bê bav bûye û yê bê dayik bûye bes yê bê Xwedê nebûye. Ev e yeqîn e. Çunke em ilmê Xwedê de yê hebûn. Winiye? Belê. Piştî hingê Xwedê di alemê dikirîne silbê bava de û û û û rehmê dayika de. Wa heta vê jiyanê ku jiyana waqiî ye, hindek cara dê xwe bînî be tu yê çi? Tu yê bi tinê yî. Heke tu hewara xwe bi Xwedê nebey û dilê xwe bi Xwedê girê nedey, dê xwe bînî be tu kesekê bi tinê û yê bezirî. Yê çi? Yê bezirî. Ev in nîşanê wê yên dê ku ev feraxe, ev feraxe pê tî vê bête pirkirine ve. Îca ew tu dê çend çend pirkeye ve vê feraxê. Dê çend pirkeye ve. Oya tu digel gel wextê tu geştiye digel hindek elaîqê dîke yanî evê dinyayê dê Xwedê ji bîr key yan dê zanî ew îş her her Xwedê li bû tê dirustkirîn we dê Xwedê Xwedê pitir nasî bi rêya wan yanî ez dê Xwedê nasim bi rêya dayika xwe bi rêya jinê çunke ev nemet e rêka biçîka rêka babî bi rêka xizm û kesûkara yan dê Xwedê ji bîr kem ber wan e. Lewma Xwedê Teala gazindîş Xelkekî ket û kesanek hat ket fermûd we mîne nasî me yettexîdû mîn dûnîllahî endaden nîd yanî mesîl wekû yek yuhibbûnehum ke hubbîllah gelek xelkî hey hindek hevbeşa gel Xwedê dirust ket nid bêjnê çê nid viyana wan heya hey wekû viyana çê wekû viyana Xwedê yanî nabît viyana kesekî wekû viyana Xwedê bît çunke kes nizîktir nîye bo te li Xwedê. Kes pitir yê agoniyê de. Lewma fermût, Wellezîne amenû ê sekî. Ev qedê bi îmanê ve rebit kir. Te îman bi Xwedê heye, eşeddu hubben lillah. Mustehîl e viyana te bo kesekî, bo mexlûqekî, hezkey xûkî bît, çendî nizîkî te bît, heke pitir bû li viyana Xwedê, eve eve nîşanê kêmiya îman e, eve nîşanê nenasîna Xwedê ye. Min dê ew xweş bît ew ê ku berdewam gel min do bît, ew ê berdewam hacetêt min qetînît, ew ê berdewam ez muhtacî wî me, ew ê ku ez bê wî najîm, ez ê bê wî nefesê nakem, weke ew nebû ez nedibûm. Û ez her di bi wî zivirime ve, we îlellahî turce'ul umûr, thumme îleyhî turce'ûn, em ê li wî hatîn û di bi wî çîne ve. Qabil e eve bît. Ev do te bît û ez kesekî digel wî dobnêm pitir heş lê bikem, pitir bû biçim, pitir binasim. Wêde ez bêjim nasîna Xwedê ya girêdaye bi nefsa însanî ve. Doktor pêşî tu berdewamî bide axiftina xwe li vêre bijîn babet gelekî hestiyarê bi metirsî ye taybetî eger em seh keynê heta vê gavê ku xelkekî behs kirî û bo me diyar bî pitir viyan pitirîn viyan mabeyna dayikê û cegerê ye zarokê ye vêre çawa em birawirdiyekê bikeyn ka viyana me pitir meselen digel dayika mirovî ye yan digel Xwedê Teala em vêre çawa bizanîn? Ciwan e. Ê viyan du esbabê te yên mihebetê. Sebebekê sebebekê atifî ye. Te weke vî dayikê têt. Ber bû bû te viyan bû dayikê heye. Ber wê rebt û wê îlaqeta navbeyna te û navbeyna dayikê ku îlaqeta rehmetê ye. Ya çi ya rehmetê ye. Tu ji rehme wê derkeftî. Ne heyva nav rehma xwe de tu yê dest dê. Subhanallah navê şekilê rehm. Ê şîrê xwe yê daye te. Feîden sahib fadlekî mezin e ser te. Ni'meteke mezin gel te kirî vê dayikê. Bes pisiyo lêre ye. Kê ev dayike daye te? Kê wekî ev rehme navbeyna te û navbeyna dayikê çêbît? Kê çavê xwe daye te û daye dayika te wextê tu nav rehme çê nav rehme dayikê de. Feîden viyana atifî evê ye. Welî diketin xelkek viyana wan pitir meselen bo mexlûqî biçîtin. Û mun'imê heqîqî Xudanê nî'meta heqîqî, Xudanê rehmeta mezin ku Xwedê Teala destpêka sûreta Quranê fermûyî Er-Rehmanir-Rehîm Rehman bes bi Xwedê tête gotin çunke rehmeta wî emmet kulle şey. Rehmeta mirovî ya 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 sinordar e. Yanî dê gete hindek cihê dê gete hindek mesela ya sinordar e. Ema rehmeta Rabbil Alemîn ya sinordar niye. Yani heke heke beşer çendî bi rehm bît hedî gel xelkekî rehm bît gel çarçêwekî dê rehm bît mesafe mesaheke coğrafî weniye. Bîtin ewiş wekî dibêjin hindek zirûf peyda Hindek zirûf peyda bin ewiş nemînîtin ewiş nemînîtin. Bes Xwedê Teala Rehmanu dunya wel axire we rehîmuhuma ye. Yani ne zemanî tehdîda rehmeta wî diket sinûrdar diket. Feîden eke te zanî Rehmanê heqîqî ku rehma wî ya mustemir Allah ye. Weke ew rehmet nebû tu nedibûyî. Dayika te nedibû. Tu di navê rehmê de nedimayî. Hingî dê tu rebta te û elaqeta te bi Xwedê pitir hête çê, hête girêdan. Viyana te pitir dê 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 tu heş Xwedê key ji dayik û çê, ji dayik û babê xwe. Ne bes wê hindê yanî ne bes ya Xwedê heta pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam. Çunke en-nebiyyu ewla bil-mu'minîne min enfusihim. Nizîktir e li nefsa te bû te pêxember sallallahu aleyhi wesellem. Û roja qiyametê kes hind faydê te nade day babê te yewme yefirul mer'u min exîhî we ummihî we ebîhî we sahîbetîhî we benî lîkulli imri'in minhum yewmeidin şe'nu yugnîh. Pêxember sallallahu aleyhi wesellem dê bîte berevan bû te. Lewma fermûd la yuminu ehedukum hetta ekune ehebbe ileyhi min weledihî we walidihî we nasî çê we nasî ecmeîn. Îmana kesekî min kamil nabît heta ez xweştevîtir bim ber dilê wî li babê wî li biçîkê wî û li hemû çê û li hemû xelkê. Qul în kane abaukum we ebnaukum we îxwanukum we ezwacukum we eşîretukum we emwalun iqtereftumuha we ticaretun texşewne kesadaha ehebbe ileykum min Allahi we resulihi we cihadin fî sebîlihi feterabbesu hetta yetî Allahu bi emrih. Feîzen bu Ev însan kengî digete vê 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 têgehiştinê heke hizra xwe nîmetê xwe de ala de kir xwe de dayê babê xwe de di hemû tefasîlê jiyana xwe de ev elaqeta atifî dê çêbît û hem elaqeteka mehebeteka eqlî dê çêbît. Xwe qenaeta min Seydo Şêrwan esbabê mehebetê çawa atifî ne û eqlî ne. Atifî ne atifî mesela bo nimûne elaqeta navbeyna birayê digel birayê. Ya dayikê digel biçîkê ya biçîkê digel dayikê. Bes merheba. Ew eqlî ne? Ew ev atifî ne. Ev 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 mehebbe atifî, ev mehebbe atifî fetrekê îhtîmal e bi zivirî te ve bo edawetê. Ev rehmete bi te bi te unf û pêçewane bi te unf û qeswe. Hindî hindî te çend keyf xwe kesekî bêt te pitir keyf dê bi xwe hêtin. Çi mecol tê doniya vê hindê. Bes mehebeta eqlî evê ku esbabê wê eqlî bin. Yanî Xwedê heş te dikir bê wêndî ku mihtacî te bît. Û Xwedê haşa gurankarî bi ser do bên ku mihtacî te bît wextekî. Fêden viyana Xwedê bû te viyaneka viyaneka xalis e. Viyaneka viyaneke ledûnî ye. Xwedê Teala te heş te kirî, rehmê bi te dol be tu ji xwe re. Bê wêndî ku mihtacî te bît. Bê wêndî sibe Xwedê neke zirûfek ser do bêtin he ker bi ji te ve bin. Ev niye lolî Rebbil Alemîn. Îza ehebbe heke viya kesek Xwedê Teala hej. Hej kesekî xêr xilas. Heke li kesekî razî bû xilas hemû ulemayên me dibêjin bêjin heta evê ku gunaha ji te ket. Xwedê hej gunaha wî naket. Bes Xwedê zanî tenê mutela e ser dilê wî ku eve dê peşîman bîtibe. Yan dê xêrê pitir ketin lewma Xwedê Teala qet ber çavê xwe wî nayêxît her dê keyf pê. Gel wî gunehe û guneha ku ewîş diket ku guneha xirab e ji. Guneh yanî gunehê hej gunehê nake Rebbil Alemîn. Bes çunke ebdê xwe dinasî dê peşîman bîtir vê gunehê yanî gelek xîratî dîke ketin Xwedê Teala her keyf pê têtin. Lewma Xwedê Teala kirb ji wan nabin ewê gunaha diket. Heke Xwedê kirb lê vebin û xezeb xezebê xezebê lê biket tewbê wan qebûl naket. Û nêzîkî xwe naketebe. Û em zanîn înnellahe yuhibbut tewabîne ve yuhibbul mutetahhirîn. Fem buxza Xwedê ji bo bo asî Ber wê mesiyetê ew diket. Wextê li mesiyetê vebû û berev Xwedê çû ve Xwedê Teala di heştê ket. Ne bes di heştê ket, Yubedilullahu seyyiatihim çi hesan. Feyden bira ev e em bêjîn ev hubbe ev hubba ku esasê wê yanî nasîna wê nasîna vê hubbê û ya vê rehmetê esasê wê eqil bî dê wel te ket ku tu pitir bi Xwedê ve bêye çê bêye nasîn. Lama Xwedê Teala wextê fermûyî ve mîne nasî me yettexîdû min dûnillahî edaden yuhibbûnehum kehubbillah wellezîne âmenû eşeddu hubben lillah. Welew yerellezîne zelemû îz yerawne el-ezabe ennel-quwwete lillahî cemî'a we ennellâhe şedîdul-ezab. Boçî ev e fermûyî? Çunke rojek dê hêt ew ê ku tu heş lê dikey li ber te revin. Ew ê te bi xwe wan pêçewanî emrê Xwedê kiribî dê hên dê bine sebebê ezaba te. Îz teberre'ellezîne tubi'û minellezîne ittebe'û we ra'û el-ezab we teqetta'et bihimul esbab. Yewme yefirrul mer'û min exîhî we ummihî we ebîhî. Pa ku rehmet wan e? Wextê tu te datê na qebrî ku rehmet tu dayik û baba? Ku rehmeta jinê, ku rehmet. Çû xirçûn. Hemûna bes rehma Xwedê digel te mîn tebe. Bes viyana Xwedê dibû te mîn tebe. Feyden karesata însan viyana Xwedê ji dest der ber viyana kesekî dîke. Yan xwe musteheqî rehmeta Xwedê neketin ber wên dilo kesekî dîke yê digel rehmê tune yê digel dilovan bîtin. Doktor em bihêne li ser hindê em bijîn heger kesek duristî Xwedê nenasît beşekê meselen Xwedê binasît aya li wî demî mirov dişêt ev e bijît îmaneka timame Yan nasîna durist bi Xwedê Teala ay heger mirov duristî Xwedê nenasît, dê şê duristî dînê xwe gehît, hatina pêxemberan gehît, bawerî înan bi kitêba, bi melaîketa, bi qeza û qederê. Dê şê ev çend henî? Ewelen me gotî Eger kurtî doktor. Me gotî nasîna Xwedê mutefawit e. Yani kesekî bo kesekî dîf çê dîf vê pêngavê ew tavê bo nasîna Xwedê û dîf wî dilê ew dilê ku Yê pakiş, yê dîrêj çê, yê dîrêj pîsiyatiyê elaiqê dinyayê ve û pîsiyatiyê dinyayê ve çend berev Xwedê biçît Xwedê dê berev wî çîtin. We nasîna Xwedê bi rêka Quranê me gotî bi rêka navê wî û sifatê wî Ezze we Cel. Yani ez daxwaz dikim ev xwişk û birê me yê alime min Quranê vexwîne ve Xwedê di Quranê de binasin. Çunke Xwedê xwe da nasîn bo me. Tu çend Xwedê binasî, tu çend Quranê vexwînî, xwe li Quranê têbigihînî dê Xwedê xwe nasî. Çunke Quranê hemû tiştê nav dayî. Hemû tiştê nav dayî. Yani vê ku me behs kirî heta babetê nefsê û babetê ma rabirdûyê û mêjûyê filanê xire Quranê çi kirî? Yê behs kirî. Fe îden ser mirovî em mirov li Xwedê xwe bigerêt. Ser mirovî mirov wan rêka bidete ber xwe rêkir ku pitir Xwedê bo mirovî dene nasî. Rêka ilmî û rêka îbadetî. İlim û îbadet. Her du. Her du mirovî digihîne Xwedê. Her du welê dikin ku mirov Xwedê bo mirovî bêxine dilê mirovî de nasin. Seyda bo ez bijim ilm û îbadet. Hindekê tên hindekê tên îbadetî dikin bi Xwedê dilê wan yê pakij e. Alim nîne. Belkî hekîmana nezan Quranê ji vexwîne be. Bes yê mustehedde yê mustehedde xwe qurbanî Xwedê û pêxemberî bike sallallahu aleyhi ve sellem. Û hind hind gel xelkî doniye hindî dilê wî mirtebit bi Xwedê ve we şef nivêjiya ve we zikrê Rabbil Alemînî ve we dîrî li heramê û gunaha ve. Lama Xwedê Teala fermûd qul hel yestewî lezîne ye'lemûne we lezîne em men huwe qanîtun ânâ'el leylî qâîmen we sâciden yehzerul âxirete ve yercû rahmete rabbîh. Qul hel yestewî lezîne ye'lemûne we lezîne lâ ye'lemûn. Girêda bi îbadetî be. Fe îzen yek ji wan rêka îbadet e. Heta ilmîş bê îbadet çi fayde nadet. Bê nêzîkbûna ji Xwedê, bê pabendbûna bi emrê Xwedê Teala çi fayde mirovî nadet. Feyden du rêk me tên. Rêka ilmî, rêka nasîna Xwedê bi Quranê, rêka îbadetî. Însan xwe pê bigihînte çi? Xwe pê bigihînte Xwedê pitir Xwedê pê biçûket, pê binasîn. Heta ji Xwedê Teala xwe nedete nasîn bi mirovî, bira mirov xwe bandî neket. Ev du rêkin ku Xwedê Teala bi mirovî dide nasîn. Ilm digel îbadetî her du pêk ve çunke ilm tine fayde naket. Û îbadet û îbadet heta ke muceredê çi bî muceredê ilmî bîtin ilmekê yanî îbadetê dirust biketin. Nexseda ma ew ilm îbadetê xelet biket û yê yê ne dirust biketin. Ev her du rêke mirovî digeyne çi? Lê mirovî geyne Xwedê we tekîd tu hin derkê Xwedê lê bidê Xwedê dergeha bo te çêketin dê bo te veketin. Doktor heger em vê bîne dûmahîk pirsyar bi kurtî û puxtî bi me bersiv bide em bijîn hindek cara mirov hizra xwe di zatê Xwedê Teala de diketin. Mirovî berev hindek pirsyaran vedibidin Xwedê çawa ye, kê ye yanî ev pirsyarê tenê û hindek pirsyarên dîke ev ê ku têne hizra mirov di ser zatê Xwedê Teala de. Ku mirov bîtin bersivêş negehîte bersiveka dirustîş. Li vêre mirov wextê rê bi rê van pirsyarat bîtin çawa serederiyeka dirust gel vê bijîn meşhedê van pirsyarat. Belê, ewelen ev pirsyare pirsyareka tebîî ye. Pirsyareka tebîî ye û dirustî bîtin di nav mêşkê îmandara de û munafî îmanê nîye yanî pêçewanî îmana însanî nîye. Û ev pirsyare heta lolî hevalê pêxemberê Pêxembera ya dirust bî rast bîne Xwedê li wan bît û silavet Xwedê ser pêxemberî bin. Ev pirsyare li wan dirust bû û hatîn ev pirsyare ya pêxemberî kirî sallallahu aleyhi ve sellem got ya Resulallah hindek car em gel xwe taxvîn bijne hedîth nefs yeteazamu eheduna en yetekelleme bihî yanî em gelek gelek bînîn ya mezin e em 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 Vê paxvîn, vê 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 ev ku di nav naxê me de ew ê ku em xwe digel xwe taxvîne ve ku em bo kesekî dikê bêjîne ve. Çunke geleka mezin e. Çi fermûyî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fermûyî êkî longo dê dê hizir ket dibêjît ev e erd û esmanê to tîne çêkirin Xwedê yê çêkirîn ev e mirov Xwedê çêkirî pakê Xwedê çêkiriye. Yanî Xwedê Teala yek neqil Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yek neqil hekî dibêjin tipil dano ser çê dano ser birînê. Ewan neşiyan bêjin. Yanî mezinî dît bes îşaret do pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem pêxemberî ji pêxemberê Xwedê ye aleyhi salatu vesselam wehî bû têt pêxemberî diyar kir ew pisyare ku nav nav dilê wan de dirust dibû ku ev pisyare ye. Fermûyî ev ku hûn dibêjin teteazamûne yanî hink mezin bînin vê hindê zalike mehdul îman. Ev ev e nivîşkê îmanê ye. Heqîqeta îmanê ye. Çunke heke tu geştiya vî radeyê ku Xwedê Teala tu tu te pak bikey, munezzeh bikey il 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 çê il sinûrkirina Xwedê bi eqlê xwe he sinûrkirina Xwedê bi eqlê xwe û nasîna Xwedê bi eqlê xwe we tu bizanî ku ev qise qiseka mezin e te pê nekir ev e mehdil çi ye ev e mehdil îman e û heqîqetil îman e. Ev pisyara tebîî ne bêne kirin. We rêkê cewab dana bi van pisyara Xwedê Teala bi xwe Quranê cewab dayne be. Çendîn ayetê îşaretê dene ser wehdaniyeta Xwedê û ser ser yekiyaniya Xwedê huwel ewwel û wel axir û wel zahir û wel batin û layenê eqlî jî cewab û bersiv bo van pisyara ya hey cewab û bersiv bo van pisyara hey ser mirovî çî pisyar biket bikerêt bersivê bo van pisyara bîn teve û çi manayê şer'î jî tê danîn ev pisyara bêne kirin û bersiv bo van pisyara bête kirin bes ez her dê vê bêjim ez dibêjim em Xwedê nanasîn bi eqlê xwe bi tenê. Û heke Xwedê bo ebda xwe nedabû nasîn kesê Xwedê nedinasî. Heke te vê tu Xwedê xwe binasî ey însan, Xwedê te çêkerê te wê tu çêkirî, fe dergehê wî lê bide. Sehke wan rêka ew ê tu ku wî danayîn. Ezze we cel. Wê peyamê ew ku wî bi hinartî gotê te ev e min bi rêka vê ve binase. Ev hendeka xez min te bi rêkin, bi rêka van ke xezo binase. Min binase. Te vê tu min nasî, te vê min keyf te bê, te vê tu nêzîkî min bî, te vê ez nêzîkî te bim, aha ev e rêka wê, ev kaxeze ne, vexwîne, têbigehîne, kar pê bike, emelî pê bike, têbigehe û dê ez xwe bide nema nasîn û dê te nêzîkî xwe dikim û dê viyana te ji min hebîtin û dê te roja qiyametê ji êxme çi êxmet xweşiyê de li te rasî. Doktor Merem pê meselen eger mirov çû hizira zatê Xwedê Teala da li wê dê mirov meselen berdewamî bide te wê hizirkirinê yanî Mexlûqatê Xwedê Teala de mirov hizira xwe bi tedbîrê de biket bo nasîna Xwedê Teala. Belê, ewlen berdewamî dan bi vê hizirê heke mebest ez divê vê qisê kem çunke hindek bêjin ew hedîsa la tufekkiru fî zatîllah waniye ev ne hedîs e ew neve ne hedîs e. Em boçî min gote te rêka danasîna Xwedê ew Xwedê bi xwe dete nasîn de em bêjîne te bo me niye em bi rêka eqlê xwe biçîn ramî çi bikeyn çîn Xwedê bigerînin ku Xwedê çawa ye. Ka Xwedê çawa? Ew rêkeke xelet. Ew rêkeke xelet e. Feîden ez tu divê çi bikeyî? Ez tu divê wê rêkê biçî ew rêka dirust. Rêka dirust neçî dê xelet bî. Dê xelet bî. Fe berdewamkêşan hizirkirin di zatê Xwedê Teala de yanî îşkaleke mezin yanî çendîn tewaîfê. Bisilmana yanî cemaetê bisilmana yê dixişiyan ber vê qediyê. Xwedê eqilê dayê kar bînin bo avakirina erdî, bo kirina başiyê, bo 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 peyamê ji gel pêxemberayê bo hin hatîn ew rabin çi dikin ku bedelî ku kar bînin bo xizmeta beşeriyetê û avakirina erdî dê kar înin çi da di zatê Xwedê de. Te îman bi Xwedê hebît her wekî Xwedê bo te xwe daye nasîn û xilas wesselam. Ema tu rabî biçî çav heye, guçik heye, çawa ye, çawa niye eve çi elaqetek bi te ve heye? Çi elaqetek bi te ve heye? Xwedê xwe da nasîn bo te Quranê, ew dibêje te ez ev e me û ez ê hû me û ez ê hû me û ez ê hû me. Here dî wê hindê bawerî te pê heye tu xilas neçe tefasîla da. Neşê wêş bijîn xilas Neşê wêş xilas key. Neçe çi da, neçe tefasîl da. Feyda heqen no însan no rak. Yani em bijîn wextê pisyarê zatê xwe ala da bû dirust dibin gelek dîv naçît û qûl da naçîtin. Îlla Allah meke wê pisyarê cê xwe di mêşkê wî da kir hingî tu li bersivê bigerêtin. Hindî bi şêt bila wê pisyarê red kete ve biçê wan rêka ew rêkê ku Xwedê Teala dayîne nasîn wextê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fermûtin heke hingo ev e ew kir yanî hingo ev pisyare bûn go hat fe bibêjin eşhedû en la îlahe îllallah an la îlahe îllallah wehdehu la şerîke leh ve e'lemu ennallah ala kulli şey'in qedîr yanî hatî hedîsa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ku însan yekî eqil peyva çi bînît peyva tewhîdî bînîtin we xwe li şeytanî parêzîtin çê li van hizr û bîra çunke şek û Guman di zatê Xwedê de, di hebûna Xwedê de karaseteke geleka mezin e û yekî ji duayê ku em spêdane û şevane dikin ev dua ye ku ya Rebî em bêjin Allahumma inna ne'udhu bike mine şekkî wel çê we şirk em wek wan kesên nîye dibêjin heta tu şek û şirkê nekey tu nageyînê çê tu nageyê tewhîdê haşa li wê hindê çunke efîllahî şekun fatirî semawatî wel erd haşa Xwedê Teala şekek hebî çêkerê çê çêkerê erd û Asimana. Fe ez her vê dibêjim neke yanî ev xweş ku birîme vê dikohil me heyn. Ev pisyarê ku mêşkê te de dirust bin hewara xwe bi Xwedê bi Xwedê Teala dê bersivê dê dê nav dilê te de dirust ket û nav mêşkê te de dirust ket. Jazakallahu xeyran doktor barakallahu fîk. Belê rêzdaran hêviyayekê bibîne cihê mifay ev danûstandina me li ser van babetê digiring heta xeleke ku dê û tewerekî dê giring bimînin bin çavdêrê Xwedê de.